Êvara baş gelê temaşevanê hêja ji we ji pekan teve ji we gîşka re silav û hurmet. Ez Wehdî Çelîk hevalekî we ji vir şiva va bernameyek na em pêşkêş dikinî ez we programek we bi ev re çêkinî em banî ke me demeke baş bi ev re derbas kinî. Temaşevanê hêja û delal bername me were mijara xe ziman e. Ziman çima muhîm e? Ziman ji bo şexsa, ji bo civaka, ji bo gela, ji bo çi muhîm e? Ziman mîletekî bi çi dereceyê li ser ninga destan te de û em ê ji bo çi zimanê xwe biparêzinî, em ê ji bo çi zimanê xwe dernekevinî, em ê şiva zimanê xwe vegerinî va tiştna em ê gîştike bi nîvanê xwe hêja re em ê nîqaş bikinî, mînaqeşe bikinî. Wek hûn zanin nîvanê me hêja birêz Qedîr Çelîk e, di dilê Kurd Anatolî Navîn de derketiye, hêz e, serbilind e û wekî qonaxkî em di wî qonaxê wî jî pir ser serbilindinî. Em niha Qadir Çelîk, birêz Qadir Çelîk tînî ser ekranê di xêr hatî kek Qadir. Spas dikim kek Wehî. Bernama te xêr be, te pîroz dikim. Spas. Bernama me sift e. Yek me inşallah evar me ef bikin. Na tu insanekî zanayî, insanekî dagirtî ez bawer dikim hem va bernama hem jî bernameyê di rojên pêş de ku tu pêşkêş bikî wê serkeftî bin. Em jî bi te ser bilind in. Carekî di pîroz. Spas. Kek Qadir wek me li anonsê me pêşkeş kirî me gotî ki ora mijara me ziman e. Îne em neketinî vê mijarê em dixwazin te nas bikin ke Qadir. Fermo mikrofona te ye. Ez Qadir Çelîk ji gundê Ome me. Gundî Ome Gord Zincirli Xuyu Sêvka. Gundekî girêdayî Qulî ye. 6 salî me. Ev çel sal ez li İsveç dijîme. Li Stockholmê dime me. Piranî yani însanê me Anatoliya Navîn û her wiha însanê me ku yani cemaeta me ya Kurd me bi helbestvaniyê nas dike ez naxwazim bi xwe re bêm ez helbestvan im lê ez dikarim ez jî helbesta dinivîsînim me ku helbestin ne helbestin jî wê hem tarîx hem jî hezkiriyên helbestê hezkiriyên zimên wê qerara pêdin. Bavkê sê keşka me wekî dijî ez yekî ji we me mîna we me. Spas. Pir baş e. Pir baş e. Eger tu îznê te dikese çike em şîr ke te bixwînî, ji te sürprîzkê bikinî. Goristana Nergîzan va pirtûka te ye, pirtûka te êşname. Dayik te hemzên xwe da goristana Nergîzan dilorînin. Û li ser lêven şabûna welatekî bi şîrîngî dimirî, di şevê de bi dengî, di birbangê de lalbûn keyê. Û çaven dema kor in, de bêjê ey tirs, ey xemsarî, ey xafilî. Ka kolanan xe kuşteyî kesk û soran, ka zeviyan gulgeniman serjêkirî, ka derbasta têkçûna bajaran biskijêkirî, de bêjê, de bêjê ka gulaya dawî. Yani yani Türkiye kodırı avanan are. Malata. Tek mamosta em dizanin ku di gelek sala da helbesta Kurdî da xebateke dûr û dirêj dimeşînî. Rast. Em dizanin ku ji bo helbesteke baş binivîsinî gerek zimanî me ya dewlemend be, zimanî me ya quwet be, hêz be. Erê Va giredana navbera helbest û ziman te çawa ji me re ûnî ziman? Kek Wehbî, Kek Wehdî yanî wekî tu jî dizanî û gelek kesê ku bi edebiyatê re mijûl in. Ez dibêm tu ji ber ku qelemê te jî qelemekî xurt e. Meriv Di kîjan derecî de bû xwedî zimanekî bi quwet û hêz, berhemkariya wî, nivîsandina wî û di nivîsandinê de jî pêşketina wî hewqasî bejinbilind û serkeftî dibe. Yanî zimanekî baş û dewlemend û zengînî pêşketî edebiyateke zengîn. Ilmekî zengîn tine, senetekî zengîn tine. Felsefeyeka zengîn tîne. Eger em li zimanê dinyayê mezin mezekin mesela wek Îngilîzî, Almanî, Fransî, Îspanî, Erebî evan zimana di heman demê de xwedî helbest ne tenê helbest bi giştî xwedî edebiyateke pir pir pêşketî ne. Ji ber ku meriv bi saya zimanekî zengîn di serê xwe de xeyala dimeyîne. Meriv saya zimanekî zengîn gotina li ber xwe rêz dike û ji wa gotina xeyala didoşe. Meriv bi saya zimanekî zengîn û pêşketî û bi quwet dikare her carê kirasekî nû, kirasekî xweş, kirasekî rengîn li bejna helbestê bike. Di vî warî de ez karim bêjim Kurdî jî zimanê helbestê ye. Ji ber ku Kurda di li ba Kurda kultura dengbêjî, çîrokbêjî, hekatbêjî jî pir pêşketî ye. Ji bo ku meriv rûne bi roja Mem û Zînê bêje ya jî Evdelê Zênîkê bêje ya jî Xecê û Siyabend bêje jê re zimanekî pir zengîn lazim e. Yanî meriv nikare bi her zimanî ya jî bi zimanekî teng xeyala biafirîne çê bike di serê xwe de. Ji bo wê zimanekî rast e û rengîn û xwedî hestên kûr lazim in. Ji ber ku tu bi zimên hîsê xwe tînî ziman. Tu bi zimên di serê xwe de hun ewkekî çêdikî, manzareyekî çêdikî wê bi xwendevana re pêşkêş dikî. Ji bo wê jî zimanekî him ji hîsê re, him ji fikrê re, him ji felsefê re, him ji matematîkê re, him ji danûstandinê re, ji dayîn û standinê re guncav lazim e. Mixabin ew zimanê ku îro em jê direvin, em diterkînin lê xwedî dar nakevin me li çolê şitî di esasê de zimanekî pir bedew, zimanekî pir estetîk, zimanekî pir xweş e. Yani dunya de zimanê heştemîn e. Belê di aliyê axaftinê de lez xala aliyê zimên ê estetîkê dikim. Yani Kurdî di Kurdî de Eşq pir xweş tê ziman, hezkirin. Di kurdî de êş pir yani ew kîteba min a gava din dest de ji ber wê êşnan yani nameyên êşa. Di kurdî de bîrkirin ya ji bîrîkirina însana hesret. Di kurdî de dûrmayîn, di kurdî de mirin, di kurdî de mayîn, di kurdî de wêrankarî, di kurdî de birîn, birîn, birîn. Wek senatekî tê ziman. Yani di pir zimana de ew xeslet tune ku tu di zimanekî de birînê bi gotina bîn ber çavê însanekî ya jî êş wek tu dizanî meriv nikare bi çava bîbîne bi desta nêzikê bibe. Xeyalî ye. Lê di êşê Kurdî de dikarî wer xweş, wer bedew, wer pêşketî bînî ziman ku meriv hema hema êşê dibîne. Yani zimanekî me weqesî xweş û dewlemend dewlemend. 10,000 sala vir da em yani ew kê eger ji Göbekli Tepe vir da hesab bikin Mezopotamya zimanê Kurdî mîrasa 10,000 sala ye. 10,000 sala mezin bûye, mezin bûye, hatiye meyanin, xweş bûye, berfireh bûye, hatiye îro kal bavê me bi serkeftin, bi serbilindî, bi mücadeleyên mezin, bi kedê mezin giyandine me. Lê em îro pişta xwe dizivirîn, pişta xwe çexê dikin jê direvin. Bi rastî me re têşê. Yani ihtiyac ihtiyacî Kurdekî tune ku ji vî zimanî xweş, vî zimanî şîrîn, vî zimanî bi serê xwe mîna senhetekî terk bike û xwe bispêre, xwe bavêje bextê zimanekî din û zimanê dagirker û zimanê. Yani tiştî balkeş e ez nizanim yani taybetî Kurdî Kurd xêre ji ber zimanî xwe zû fedakariyê dikirin terin zimanî bextî Tirkî. Yani ifadeyê wê sebebê wê polîtîk jî hene. Ya 800 sala li ser Kurda siyaseteka qirkirinê, siyaseteka tunekirinê, siyaseteka asîmîlasyonê û pelçiqandinê heye. Bela bela kirinê. Pêşî di serî de tu hatî wî derecê ki tu ji ber xwe fedî dikî. Tu ji nasnameyê xwe fedî. Tu ji kulturê xwe fedî dikî. Her tiştî ki bi kurdîtî ve girêdayî li ber çavê te reş kiriye. Ya. Ta tu kurdî û ziman û kultur û folklor û dîrok li ber çavê te bê îtîbar kir, tu jî naxwazî bi vê tiştî bê îtîbar bê qîmet xwe bidî naskirin. Tu dixwazî bibî yek ji wan a. Difêm kir. Yani ew tiştekî psîkolojîk e gerek em li hember vê bi înat bêjin na yani ew mîrasa bavkî min daye min dakê min daye min mîna şîrekî helal ji pêsira dakê xwe mîtî ez ez deşê bernadim. Gerek ez 1000 salin 10,000 salin ke de bava me bapîrê me dapîrê me va mîrasa ji me re ciştî. Gerek em xwediyê vî mîrasî derkevin. Em nikarin dîçî 10 sal de 20 sal de em vê cirê xerc kin civînî. Muheqiq ra. Yani wezîfe Tana bahsa şiire kir yani tawo şiir dewlemend e bi her zimankî nenivsandinê ez vê ji te re bêm mesela cigerxûn nemir cigerxûn hevoke tane kirû yani cümleke tane kirû mesela yek min re bikî yekitî çi ye ez ez binivîsim ez ê se çar belka binivîsim ama merik bi hevoke tane got kî û newn yek û neherin yek bi yek. Va hevoka ê bedenê Yani fokusirina helbestê armanca helbestê yek jî ew e ku tu bi çend peyva manaka derxî meydanê. Ê loma huner Cigerxwîn jî bêguman di heman demê de welatperwerekî yanî qerase bû. Ew tamara wî ya ji ber wî tamara wî ya welatparêzî ku helbesteke wek Kînê em derketiye meydanê ku yanî ruhê Kurda radike ezmanan. Eynî ciwan yanî medrese jî xwendû xwe pêşta birû ser zimên yanî pir tiştek hûnî jî ûnadû ziman em bî kêfxweş nî. Mamoste vexesî ez zanim çend salin ku tu çanda vala va tu projekê dimeşînî vê proje serî xet dîşîne wa proje jî gotine bere li Kurd Anatolî Navîn hebûn niha ji jiyana me derdikevin ber ve bîrbûnê terin wan ber ve wandebûnê terin hûn vana kom dikin tînin ba hev û arşîv dikin. Gelo yanî armanca we ji bo vê çû yanî bo vê projeyê û ji bo çû hatina warekê armanca we ji bo vê çû yanî? Yanî esasen wek armancekê li pêşî kesekî tune bû. Ber çend sala ber vê min yani niha niye nayê bîra min çima min dest pê kir ew gotinê li ba Kurdê Anatoliya Navînê heyî lê di kurmanciya mezin de tuneyî min ew dinivîsandin. Li ser kaxiza min dinivîsand, telefonê xwe de qeyd dikir, li ser masê dinivîsand filan min paşê meze kir yani bû 50, 60, 70, 100 zêde bû. Heqa min yani pê re mezin bû. Bawerî ji min de hat yani din ez şa bûm jî ku bêjinga me êdî ji peyva tijî bûye. Min li her derê rûdiniştim ji hevala ji bahs kir însanê yani derdorê me. Gürsel Dayan hunermendekî me yî gelekî bi nav û deng xwedî kedeke mezin e. Gürsel jî carna dihat bayû carna serê sibe saet 8 telefon dikir digot mamoste ev peyva jê ye. Filan tişî ye. Baz wek mesaj dişand. Esin Akgü jî siyasetmedareke me ye ji xelkên Qeredaxê ye. Esinê jî xebera xwe ji vê ew jî carna dinivîsîne çi deng dişîne ya jî binivîskî dişîne. Keda wê jî yani ew proje ne a min tenê belkî min da destpêkirin ama keda pir hevala di nav de heye. Ê dema wî de cenabê te jî pir tişt nivîsandin yani te jî hejmarek mezin ew peyvana nivîsandine. Ê giştik malê yani malê me ne gereke wenda nebin. Berî çend meha min dora 300 peyvî 300 gotinê me yê orijînal ê Anatoliya Navîn. Erê wala ey van ha ey van gîm gî gî ey nan bax erê. Erê bas. Me dane Zeynel Ebidîn Zinar Zeynel Ebidîn Ziman Zinar mamosteyekî me ye zimanzan e û etîmolog e. Mamoste Zeynel Ebidîn Ziman Zinar li ser ferhengekê nav kar dike, sözlük yani ferhengekê. Yani ku derket wê be ferhenga heta na ena mezin derketî ew e. Bi hezara peyv. Û min danê û ku wexta ku ferheng derket wê di wir de jî wek qaynax yani wek çavkanî binivîsine ew peyva Kurdan Anatoliya navîne. Pir baş e. Yani niha her îro jî mesela min du peyv nivîsandin. Hat bîra min carna tu xwarinê Kijano kijano kek me mereq kir. Ez te re Neyse. Vî telefonî Baş e tamam. Ew bi te re ew kê bim yani ew xebateke hê jî bi rê tere ye. Paşe me me pê zanî ku ne yek sed ya ji hezar bi çend hezara peyvên wiha tenê êl ba me hene û me gerek lê xwedî derkeve wan di arşîvek. Mesela handîkapa me niha çi ye? Ê ku min beref ji ber ku ez bi xêr reşî me tenê kurmanciya reşiya tê de yê işte kurmanciya Canbega a Sevêdiya Ez vê pirs kim yani divê va peyvek va top kirinî tene ne kurmanciyê hereme kurmanciyê reşiyê tene ne. Min û ew hevalê ku peyv ji min re gotin ji min re dişandî jî reşîne. Lê yanê niha em bîn wek bangawaziyê kem bangekê li Kurdê me yê Canbega jî bikin. Baş e. Têrika Mikaîla Mirdêsiya Sewêdiya eger êciba va li van eşîra yani ez dizanim ku Kurdî di eşîr bi eşîr hem di aliyê fonetîkê de yani di melodiyê de hem jî di aliyê peyva de tê guhertin. Heta di nav reşiyê de jî mesela tu li gundekî dibê reş li gundî dibê riş. Van nûyansana jî meriv pêşçav de yani ez bi heyecan li bendê me ku însanî me Canbegî ê Sewîdî ê dora Polatî Haymanê wa dera Mirdêsiya Mikaîla Têrika ew jî yanî peyvên ku li gor wan ê kevnin ana jiyana me derketine ji êdî li ser zimanê me çûne wana qeyd kin û ji me re li ser sosyal medya bişînin em ê wana derbasî lîsta xe kin. Ew yek a dinê ew kişê heye tabî gerek mere ew kê pêş çavê xwe de. Na pir gotin hene bi esasiyê xwe Tirkî ne ya ji Erebî û ketiye ba me yani ketiye zimanê me. Tabi em nikanî barbîna gotinê ew kin yani gotinê ku me deng kirine ne yê zimanî me ne form ê ku em qeyd dikirî tenê ê orijinal Kurdî ye. Yani ku em dizane ki Kurdî ye em wan qeyd dikin. Ê li paş bi Tirkî ketiye ew ka mesela buzdolabı erebe û nizam lambe û filan bîvan ew ew yani ew ew em net peyvene ê din. Mesela din ew ki kê wehdî her meslegekî her karekî terminolojîka xwe bû. Mesela şivanî pir kêm bûye niha şivanî A heyî jî modernîze bûye. İşte şivane bere çare dikirin pê pijbên gire dan tu niha ji gencekî pirskî pijbêne nizane. Ne, işte kaviran bînî berx bû, dibû kavir û bijaştirî yekberî, duberî, seberî Xam. Vêye nizane. İşte bere meşk hebû, meşk dikeyan işte ew jî beşekî şivantiye, parçekî ê meşk û kêrî û lolik û filan bêvan ew jî rawû ew jî wenda bû. Ê Gul gupandê me jî navê gul gupandê şû. İşte yani dihatine peyîzê jina êdîn îşê derva kêm dûn dest bi tevna dikirin di mal de. Ê tevn û hevde û dene û işte bîn pîjik û kêrî û gur û nizanim çi evana ew jî çatme filan ew jî wenda bûn. Ê Ke niha em qeyd nekinî me jî ji vê dunê bar kir biçû şinda ê bi me re herin û ew jî ji bo zimanî me zerareke. Yani yani ma kes qulemîşî neke, ma kes bi kar jî nehêne feqet em li derekê qeyd kinî ma warin dînê em bizanî ki zimane me bû berê va ew ka bû. Ê yani yek jî ew kê mesela her însanekî mezin ji nav me bar dike tere ji vê dunê terî bi xere tişkî duê. Yani ew çêrokê bere tunen, gate bere tunen, cemaate bere tunen, dengbêjiyê bere tunen, kilamê şînayê bere tunen, kilamê dilayê bere tunen. Yani kes jina belkî aşiq şinayê. Nizanim yani êdî. Yani evana gî rastiyê jiyanê bûn. Tabi divan da fonê ew hebû, poetîzmek hebû. Yani di kilamê şîna da jî, di ê şahiyê da jî, ê dila da jî poetîzmeke pir kûr hebû. Ne yani ji berekê de çi dihate berdêv digotin na li hev tînan, manek tê de hebû, te gula kilameke şîna dina te dizanî ku. Kilam bahsa çi dike? Yekî li te derekê hatiye kuştine, nizam yekî bi tenê bûye, biraya heft xanga bûye, ji filan gundî bûye, nizam filan bêbextî lê hatiye kirin. Resmek serê te de çê dikir wê kilamê. Ê daj enê tu meştikî gotine rafîne ne, gotine hatinî parzinandî, temîz, paqij, fîltrebûyî. Yani te di wan de eşqeke sade, eşqeke bêguneh, eşqeke ji dil rast te dîdî û hem jî formatekî wê yî helbestê hebû. Fem kir yani mesela gencê me niha pir cara wan jî xera dikine. Ez kilameke me bêm min Lê ew kirî lê ji sed merî belkî gudarî kirî aman elo henê dune kulama xelk de aman elo yaman elo porê pir li te bûye bela. Xwedê umrekî dirêj bi min de ji te ra şekim bi tela bi tela. Yani kurbûnê bûne. Ez rûnim wî emrî bi şekirinê porî te xelas kim. Hunermendê min ji dir ji te re jêkim tela pela porî jin keçima jê dikî. Yani merî porî heskir ji kek jê heskir çima jêke porî me jê de. Yani di meske belkî kulameke sed salî berve ye ama kurbûna ke çiqas mezinê tê de. Çi te berte merik emrî xe ademî şe wê evkê dike wê eşqe dike ez ê rûnin berxe şe dest xekim tela tela jî porî şekim wî emrî ez ê wan xerç kim. Kurbûna ke çiqas mezin. Ê niha ew peyvana çûn, ew eşqa çû, ew însanê zane çûn, ew însanê ku va kilamana li hev tînan çûn, kulturek bi tûn ji binî de çû wenda bû. Êva zerara kê? Zerara milletî vî toplumê ye, vî milletî ye, vî zimanî ye, vî tarîxê ye. Yani me gişka zerar kir. Ez karim vê bêjim ser vê. Kak Qadir yani tişkî balkêş e va Peyvê me ki li Anatoliyê Navîn ke em kar tînî, heta du peyv me kar tîna, na ber bi bîrbûnê te mixabin. Li Kurdî esasî tune. Pir peyvê ven tune. Yanî ez dîm aka veş kute. Yanî ji bo çi li ba me yê, yan tişkî din jî wê rojê me deng kir, li gundan jî cor bi cor ew peyve ayrı ayrı em kar tînî, yanî ew ji çi te eceba? Ya no tunebûnê zimanekî merkezî li ba me Kurda te mektev tunebûne me zimanekî merkezî resmî tu cara tunebûye. Me nexwendî. Ev jî bi xwe re ew kekî anî yani di her bölge de her mintiqê herêmê de Kak Qadir çû herhalde. Cêre ew ka xe çû. Evan tu vê navberê de heta kak Qadir te ez ji kerema xwe re vê beremê me par vekim ser Facebookê, TikTokê, Twitter ki çayê xerse par vekim ma dengê me te her quncikî, te her bajarkî, te her dawerekî bike. Zehmet exe. Ez bar kak Qadir are neyê. Yek jî unu rejî tiştek ji me nifsan got kî Facebook dare de problem keye ew tiştek hûn tu nifsînên li ser bername xay nabe ji bo wê jî ew sonak în dewam ke xes hûn qusir nemin yani ji bo wê yê ne û eval yekî nifsandû gotu zimanê Şêxbizin jî yarê zimanê Şêxbizin zaten kek xwedibûna ziman yani niha va tane peyvek na li Anadolu Navîn ke kek Qadir wana wek projekê kome seref dikin dikin arşîv ew tane reşiyo ne inşallah di vê demê şin de ew jî pê re têkiliyê kevin ew ew pêvane jî tope seref bikin tamam Kek Rêjiyar Hevdem Qonûn Alaqadar Kek Qadir Tuatî. Kek Qadir Ceyran Ewka te çû çir bû? Lê burina xwe dixwazim. Telefonek hat ji ber wê jî me ew qetî yani ez teknîkê jî pir heq nakim. Me ciyê te valo cî neşt me hetîngê ewka hekir eval ki nivîsandiye li vir gotiye Zimanê Şêxbizinî jî heye. Me wisa de kek Qadir ew ya wina ziman yani erê va tene ji bo reşiya hatine kom kirine ama Şêxbizinî ne kurmancî ye. Yani Zaza Kolya Navîn li Erkeciga Axserê ew jî ne kurmancî ye. Yani ferhengê em çê dikin kurmancî ye. Şêxbizinî formata Kurdiya jêrîn e, Kurdiya jêr e. Yani bi kelhorî û feylî re Feylî re, razî Îranê, razî Iraqê, Bağdatê. Yani zêdetir em bêjin parçekî kelhoriya yan loma merê em şinak li ser ew kê rawestinê. Zaten ew ewelkî Şêx Bizinî bi me kete kontaxe tekiliyê wî yani em bênî wek ferhenge Şêx Bizinî tinifsand me re got em ew bikinî em pevre vê pirtûkê çap bikinî me na xeda bendê wî yani yani ji wî olî de tu pirsgirêk tune yani ji azê Ama ne dikare xebateke xebateke ayrî bi serbixe ji bo Şêx Bizinkî jî çêbibe. Zanim yani li li welat dergîka kovaraka Şêx Bizinkî derdikeve pîvok. Pîvok yani. Yani gerek merilê xwedî derkeve wê kovarê bişopîne û bigîne xelkê jî. Heta nav rastî jî Kurdê Kurdê Şêx Bizinî ê li Anatoliya Navîn jî li derê dinê Tirkiyê li Samsunê li Boliyê. Bêxwedan man, bêorganîze man yanî ji hatin ji bîrkirin. Ê baş e ku ew jî goveke bavên di alî zimên û kultura xwe de tiştekî ku serî meriv bilind dike. Kek Qadir tiştek hate bîra min mesela gundî me Nasirli, Hecderî Nasirli em hê hefê kar nînî. Mesela em nen hek, em ê bin ek, em nen hat, hat, em ê bin hat. Li Anatoliya Navîn giştke heye di Kurdî berfiratî de mesela Kurdê Meraşê ji pir e bi kar nayîn. Mesela nayên Eliyê bên Elî. Yani he nete gotî ard zaten arde de arvan. Hek yani der hişk bikartin hek. Hen jî dixwin ew dikin. Ew ne tiştekî ew ke yanê di aliyê fonetîkê de tenê pirsgirêk e ya jî tiştekî cuda ye. Lê di bingehê de peyv eynî peyv e. Te gava din bas kir beriya ku ez ji weşanê derkevim. Yani kurmancî di mintiqa de heps maye hevdi dewlemend kiriye lê ji azê din dûr ketiye. Mesela Giya, çîçek, gul, pincar vana tu herî kijan mintiqe li wê der ayrî ye. Yani yek naşibe yekî. Her der navî wanê ew ke ayrî ye. İşte ew jî yani ji bo ku zimanekî me yî hevgirtî tune, merkezî tune ku ew hebe tabe me bizanî di zimanî resmî de vaye feqet ê lokal jî li herêma jî nüansê wê versiyonê wê dinê hene. Kî ew normal e di her zimanî de jî heye. Yani zimanê duneyê mezin de jî li gor herêma ferq dike. Rast e. Kek Qadir yani na ez dixwazim çikî tişkî bêjim em belkî du deqe baş nizim îzne te yê tine nizam de. Çima na? Tamam. Ew Numan Menemencioğlu ew zemankî vezîrê Tirkiyê derve bû. Gune İsmet İnönü re. Wî Musa Anter va rokê evdî dît û Musa Anter tu pirtûkê xwe nivîsandû, pirtûkê anılarım belkî te xwendine xwe nizam de tu orada pê re gotû, gotû tu İngiltere yan Churchill yek darbekê li Hitler xine ama ê nabe yani tişkî derkê de kemayî teve ê meskene acaba Türkiye pê re alîkariyê dike ê Türkiye daweta ew dike Misirê dikin Qahîrê. Tevê Numan Menemencioğlu got em belkî biçûnî İsmet İnönü em çûnî got em çik çûnî Churchillî hazir hatî. Got em çik merheba kirinî gotiye ûnê ki meselê Kurda Kurmancî çirkine. Te İsmet İnönü deke gotiye Kurd ba me tune Kurmancî ba me tune. Tevê şîrikî berê nivîsandiye yani berê hazir kiriye. Tevê da yekî İngiliz gotiye ki vî şîrî bi İngilizî bixwîne. Got İngilizî xwendiye got pir xweş xwendiye. Got gotiye yek dijî hazir kiriye bi xwe rûnandiye vî şîrê bi kurmancî bixwîne got wî ji kurmancî xwendiye got kurmancî ke venga pir xweş got me em kî jê me ebûn yan me bara wê kişand got paşê gotiye bi tirkî bixwîne got ji dir dir yekî bi dir tu tu kelime tirkî tune bû got me fedî kir got İsmet İnönü rew ser xe got kî Tamam ez êdin ji bişo peyara me heta ez jî tewî kî wî wî demê ro ser xe got kî duna cag do ava bi em ê cî xe ca di bibînî. Yani dünya tekrar kurur biz tekrar yerimizi buluruz. Anê te wer gotiye işte gotiye kî tamam ez ji bişo peyara me zaten du me neçûn derbe Hitler xistin. Yani zimanekî şîr pê nate nifsandinê ew zimanê ew ziman nî dewlemend e. Zimanekî gerek pê şîr war nifsandinê. Yani wek mîna Mîna zimanê farsî wek mîna zimanê erebî mîna zimanê îngilîzî mîna zimanê kurmancî. Yani nizam teva 29 nizam da ez bahse ve bikim yani. Rast e yani anekdotake tabî. Yani êdî Tirkiye jî fêm kiriye ku miletekî 40 milyonî tu şinakî înkar bikî. Deş siyasetê înkare berde ema Diyarbakirli gotineke xwe bû dê Diyarbakirli pere pere dên dikirin nedidan dê dendor ji dişû jê dixwest gota walla înkar dê mirza ma ver mirz de. Yani înkar jî nake feqet tiştek jî nade ji bo ku ew mileta bi zimanî xwe, bi nasnameyê xwe, bi kulturê xwe, bi tarîxê xwe ser ninga be. Bikare zimanê xwe bixwîne yani 40 milyon însan îro çima bê ziman be? Çima ji xwendinê nivîsandinê zimanê xwe mehrûm be? Yani çima îro newêre kilamê xwe bistirê ya jî dil bergê xwe xeke ya jî işte folklorê xwe pêş ve bere qurmeke xwe çêke qazeteke xwe biweşîne vesaire. Ew pirsgirêkek yani pir dewleta bi riyê asîmîlasyonê millet tune kirine. Ya nal Türkiye belkî 5-6 milyon Arnavut yani zamanê xwe de hatine, Bosneyî hatine, Makedonî hatine. Ez qala Tirkiye Balkan nakma yani Arnavut, paqij Arnavut. Gi helîne îro ji nemayê Çerkez gi heliyan, Gurcî gi heliyan, işte Abaza û ew milletê din filan gi heliyan. Ew wek siyasetekê mes kirin ki ew helandin. İşte ek di warê dîn mîn de jî ji coğrafyê dûrxistin Pontus û Suryanî û Rum û Ermenî filan kes ji coğrafyê nema. Tenê Kurd li ser kok kokî xema ji ber ku nüfuska mezin bû miletekî qedîm e. Li coğrafyeke mina Mezopotamya dijiye welatê xwe dere ye. Û kokî Kurda jî pir di kûrê de ye. Ê bi qirkirin mirkirinê jî tu nikarî 40 milyon însan tune bikî ji dine rakî ew jî ne tiştekî mimkün e. Rêbaz yani wek metod asîmîlasyon kete dewre. Heta sale heftî filan asîmîlasyonê tesîreke mezin nedikir. Çap televizyon derketin ketna mala êdî zimanê devletê jî kete mala. Yani ew asîmîlatörê pêşî televizyon bûn. Bere radyo ew radyo mezuna gula xeber meradona paşa digirtin. Televizyon ew dîzî mîzî û müzik filan bêvan êdî ew ew şikest. Yani êdî devletê bi sayî teknîkê mêjiyê me jî dagir kirin bi dest xistin û da mêjiyê de xebcî kir. Lê divê hewldanekê me jî hebe li hember ve yani tawireke me jî hebe. Wene yani ez behsa siyasete nakme, behsa şiddet û şer û plan bêvane nakme. Ez behsa tiş heqekî dikime, yani meselaka sosyolojîk e. Tu milletekî zimanekî te gerek hebe, tu milletekî kültüreke te hebe. Yani ê ku min dike millet zimanî min em min e, ne ye te ye. Ew naberê me de ferqanê mezin hebe. Ne weng bi duney gêb zimanekî dengkirin millet jî nedû. Tiştê ku milleta dike millet yek jî ew mühim ziman e. Ê wexta niha deş Kurdî berda te Tirkî denkir tê din mîna yekî Tirk bifikirî. Tê mîna însanekî Tirk bikenî. Mîzahê ta ji wir were. Yani ew damarê xwîneyekî ê zimanekî te têr dike ê din ne ew Kurdî a Tirkî ye. Te bi Tirkî bifikirî, bi Tirkî xeyala bînî, te bi Tirkî xe îfade bikî, te bi Tirkî bifikirî, te bi Tirkî bidî û bistînî matematîkê te bi Tirkî bikî ew yani. Lê wexta ku tu bê ez Kurd im nîşana Kurdbûna te çi Kurdî te dengî. Yani gerek Kurdek bi Kurdî bizanibe. Mixabin weng işte. Yani êdin yani ji bo ku dewlet îmkanê nade yani belkî di rojên pêş de ew îmkana jî dest lê heta yê gerek tiştek em bikinî hene di mal da. Mal da em dê ba bi kurkê xerab, bi keçkê xerab, zarokê Kurdî deng kin, danûstandinê xwe bi Kurdî bikin, xelba kurkê pêş kin jê re çêrokê bi Kurdî bixwînin ya jî bînin ziman. Hekata kilama kilame berê yani lorikê berê hebûn ew hebûn merî vana ew bikin. Biparêze ew dewlemendiya zimanê me ye, xezîna me bi xwe ye. Yani kina tu xezînê xe derivekî kirî keştî derîş keştî çî dikeve der derdikeve nêbelî ew talan bû te bi xwe rel ber talanê vekir. Ê gerek xwedî derkeve. Yani ew ji te re bibe ez naxwazim me gotinê namûsê bi kar bînim lê ji te re bibe gurûrek. Ez zimanê min e gerek ez vî zimanê xwedî derkevim. Yani mîrasa bavkî min e ya. Yani bavkî min ji bavkî xec bavkî bavkî bi hezar sala anîne vê derê yani ez ji yani min bom min çûpê. Gerek yani bi vê ew ke em bifikirin. Yani ew gotinê ku işte me gotî kek wehdî em werin ser mijarê yani ê ku di Kurdiya me de hene û di Kurdiya em bên merkezî de tune ne ew peyvanan e. Mesela mîna bijavî. Belkî sala min te da bizanin çi ye feqet nifşê ew kuşaxê jenerasyonê nû ecer nizanin. Nizanin. Bijavî cazibe ji tiştekî re cazibe hîskirin. Bîriyê tiştekî kirin, tamê tiştekî kirin. Min wê rêd vîdeoyekî de dî xelkê jêre jinekê bi belkî keçiklakê xêl Ewropa re dê de de werin car carna werin em ve bibînim ma bijiyê me jî bişke. Bij. Kokê vê bijavî kokê vê ewkî bije. Yani hesretê me birîken hesret o jî. Ya jî terî tiştekî walay şîvekê tu dinî dê dilem bijiya vê şîve yani işte dilîm baş şîva xwaz dilem kete vê şîvê. Yani te ji bo jinakê vê dilem kete vê jinke ya ji dilem kete vê ewkê ji bo tiştekî iştahe te bî kî dilem bijiya vê şîvê ya ji vê ewkê. Mesela Şonê xebîr meke zaten em ê bahsa vî alî Firatê dikin yani ber Firatê dikin yani. Yani kurmancî kurmancî zimanzanê Kurda kurmanciyê dikin du parçe berfiratî paşfiratî ê me a berfiratî ya na tu herî ba me ji Kobanê Efrînê bigire işte Sûrcê ne alî Sûrcê alî Bîrecîkê Xelfetî Bozowê wê derê Maraşê Entabê Îslahiye wê de tê dera Malatiyê kevî heta Dêrsimê herî işte Anatoliya Navîn jî di nav de. Kurmanciya berfiratî ye. Yani na min carekê li ser onlineê pirs kir ji yazarek Kurda pirs kir min got Kurdî ense çi ye? Ense. Ba me gepir e ne? Gepir herî. Kurdistaniye nezanî. Nezanî. Paştû pêştû yani qirrik Ense na boğaza va ya qirke bitun. Yani abi va dere gewrî piştî xey gepir ama gepir ne yani nebîstî bûn. Te fêm kir yani ew tişteke pir kes em ê bînî tu ez şiyarim ez şiyarim. Li ba me bên ez payî me. Yani payî me. Payî me yani ez ney di xew de me payî me. Ez ji xew şiyar bûm tişt ez payî bûm. Ez hîn payî me ranaketime yani. Xew di xewdabûn û payîbûn zitê hevin. Dewlemendî ke çiqas em mezin. Yani pir kes îro êdin ve nizanin. Ew ke gotineke pir xas min mamoste Zeynel Abidin Hoca got xag. Xag erê. Xagî. Yani insanekî xag î xagîyo dike. Ya yani merg şoq bûya ku gotineke çiqas orijinal e. Çiqasa enteresan e, çiqasa kûr e. Yani me vana giyê ew kirine qeyd kirine. Mesela bare şînek du du hewlî daketiye ne? Belki de işte deng bi ser maleke dikat qîrin barin hawar û girîn digot hewlî daketî çi bî eceba. Hewlî niha kes nizane vê. Ji hawara tê ecib ji hewlî yani etimologiya ser ve bisek. Miskin mesela ew ki ew ki tu bere diçû diket û dikana qumaş millet distan ji ew dikirin. Kince xet du dirû konfeksiyon ve xesnê pêşte û. Ê digotin pirtî ne qumêşra. Erê digot pirtî erê. Yani em ê kenî pirtî bistînî pirtî ji didan. Em ke pirtî bistînî em ê bajarî xwe bikin pirtî jî bistînî. Aynen ek bixe du dirûnî bixe ew dikirin ama navî qumêş pirtî bû. Ya tu niha bi hena dî Milletî diheyirê de heyret dikine yani ki ev ev peyva hîn ji ba mesela gotineke din digo ûd ne xelat û diyarî û filan me filan kes ûd kiriye ya ji terî ser dole me ûda xeda ûd ûda xeda ûd yani gotineke Kurdî ye va ne Tirkiye ama tenê di herêmê me de bölgê me de tê bikar anîn û gotî pê serbilindî pê şadî ku gotineke ven me Di kurdî de bi cî kiriye bi saya Kurd Anatoliya Navîn va gotina li ferhenga kurmancî zêde dibe. Fêm kir yanê ew ke mesela ew ke şer ne li ba me dê hing. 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 Kurdiye merkezî de tune ye. Yani me heng kir. Kavga etti. Ne? Kavga kelimesinin tam karşılığı. Heng. Ya ba me. Hê jî heye, hin jî me heng kirî. Te şer erê him şer him heng ye. Mesela şer pir em ê bînî şer e. Em ê bînî şer e. Em ê bînî heng kir. Yani ewik di Kurdiya Canbega de bên şu hatin. Li ba me jî dibên şîva hatin. Yani küsmek böyle. Tu dere de tune ne xeydin heye. Xeydin heye. Xeydin ba me jî car cara car cara ew jî pir pir kem ya kar. Hîn dereceyê gidin bilind e dibê ez xeydim. Ez xeydim. Yani ew ki mesela reng em bane diyin xizik. Rengê porteqalî oranj yani bi zimanê Ewropa porteqalî yê pir keştin xizik li ba me digotin rengê xizik rengê porteqal e. Yani ez dikarim niha li vê saetê digo belkî 1000 kelime pêşkêş bikim. Em bêm cirnî Ji bo hevalê ku ew kê mesela zemane koronayê aşı kelimî aşî pir derkete pêş yani em bên çana digo vaksîn maksîn işte zimanê Avrupa nizam derzî li xex derzî tabi derzî li xexistin iğne vurmak direkt meş Tirkiye ew kirê qalibe wê ji Tirkiye girtî pirşûn şey perpûn perpûn Perpûng. Perpûng esasen mudahaleyî birînekê kirine. Yani dereke de birinekê duye ya jî îrîn digire, lem digire, tu ew dikî. Vê di vê navbera de lemê jî binivîsine, lem jî hate bîra me. Lem dikî. Yani tu perpûng dikî û vê tedaviyê pê dikî, tedawiye yani ew ke. Ê niha perpûngê kes nizane. Yani ji bo va tiştana niha em ber yani yekî dê tez hecandim nizam ba me gotinek de du tez hemerî kirim. Hemerî kirim erê ew şûra ba me meşhur erê. Patlattın evi ev Türkiye tez hemerî kirim. Yani va vagî gotine me ne bi vê şiklê niha ew însanê me bi qîmet hêja û delal ki vê saetê niha me temaşe dikin ya jî weşan Program teva bû şunda ki me temaşe bikin. Muheqeq her keskî du sê gotinê veng li ba hene ya jî li ba de bavê xe eşa bikin vana qeyd bikin. Ji we rica ye ew bikin. Yani binivîsînin li ser Facebook, li ser Instagram, sosyal medya ge her çi be ji me re vana bişînin. Paşê em ê vana Yo bînî ba hev projeyeka wekî projeyeka PKN Platforma Kurdan Anatoliya Navîn wê bibe kitab. Yani alî kitabê çapkirin, bêjinkirin, ber çavara derbaskirin, hilbijartin û vebijartin îşê me ye em ê wê bikin. Yani însanê ku ji aliyê zimên û filan bêvane de alîkariya me bikin jî hene. Ma va gotina nemirin vana male me ne zimane me ne dakbave me bi wî zimanê xey şîrîn ji me re digotin qala van dikirin me ew mîrasa ji wan girt. Belkî niha di heyatê me de tune bin yani hîn meslek çûn bi xwe re hin gotin birin kol pîre me wan henek Lê qena yek mayî jî em lê xwedî derkevnî so me ji vê dunê bar kir çû yekî qapax li ser ve kir bê xwede ji wan razî ya. Yani yek jî va kitaba ku çêbû ne kita ne kitaba min e. Kitabeke kolektîv e ê li ser navî platforma Kurdan navîn derkeve ji ber ku emegê wejik tê da bê. Xermaneke. Her kesî çengek genim bavê nav paşê bû xermaneke mezin. Em ê vê xermanê bi xet xwedî lê derkevnî. Mamoste yekî dipirse te wê va ferhengê hûn çêdikinî metoda we çi ye çavkaniyê we çi ye? Yani metod wekî me gotî niha ziman bi serî xe alaneke fere. Etîmologê hene ê ku bi kokî kelîma re serî xe têşînin. Yani kelimeleri Filolog ya jî etîmologor jî yani. Leksikologê hene ew jî ilmê ferheng çêkirinê ye. Yani sözlük bilimi, leksikolog. Gramatologê hene ew jî gramatikê re serê. Gramatikê meskin. Ne problem heta niha Kurda cidî ne cidî pir ferheng çêkirine. Pir ferhengê cidî çêbûne. Enstîtuya Kurdî çêkiriye yek ji wana ye. Li Swêd çend hatine çêkirin. Mamoste Zeynel Abidîn Zinar li ser dişixule ê wî bi dehhezara kelimê tê dane ez zanim. Ji her derê tînê ye. Yani va insana gişka söz dayê me el se ew bikin yani ez tenê top dikime ê hevalê miroj gê top dikine tiştî ji we re wa demê têknê parzenekê paşê ew kesî ku ew kesên ya ji ew grûbê ku ferhengê re zane tecrübe xeyemê teslîma wan bikinê e ji me re ew kekê çêkin ji me re yanî mîzanpajê wê haziriyê wê bikin em ê çap kinî. Çapkirin jî ne problem e matbe me li vir hene yanî Yusuf Özden yek hevalekî me ye di rêveberiya pêkanê de jî cî girtiye. Sê sale çapxane matbaxe heye bi seda bi hezara kitap çêkirine. Va kitaba jî ma vê kitabê jî çêke û jî çê bike. Hevalekî dilovan û dilsoz e yanî Ûsiv xwe ji tiştî ven jî. Edel ber ber ji ber Ûsova bêm yani ez kefîlê wî me. Ez şa wek xizmetekî ji bo ji bo Kurde me bikim. Wala pir yorumê tene. Pir çaxa. Ez şirove tene ez niha em nikarî giya ûnî ziman ya jî giya silav bidinî em ê ji bername şinda em ê bersiv bernî inşallah me la vegernî qusirê me me çünkü dema me saeteke rejîme saetkî da qirarê saetkî şinda tevî zemanê me êdin biqede ji bo ye em nikarin niha bersiva pir bi ako dinî bi şîrove dine ama em ê meskin kane ke ew jene me lê mezekinî kek Qadir niha ciwan me nefşiyê me yani generasyonê me tênî eye ki ziman derbas wan nebû zimanî me bimre. Va rastî ke. Sata Samî Tan Yuerte yani ew serokê Enstitüyê İstanbulê Kurdistan Enstitüyê bere ew Yuerte tevê ki ziman derbasa nefşiyê niha nebû ew zimane bimre. Ziman tiştekî zindî ye yani canlı. Yani. Ziman hereket nekir pêşî ber her tiştekî pêşveçûnê xwe yani mezinbûnê xwe doste. Car ew ew bê hereketî ew ew ka îzolasyonê berdewam kir jî ez ji ser zimanê millet dakeve. Ê ki ji ser zimana daket ji qulanime derket êdî tene kitaba da ma jî ew yani ji bo ki zimanek pêş keve gerek aktîf di nav millet de were bikar anîne a herî muhim jî ziman gerek di mekteba de were xwendin. Niha meske asîmîlasyon ji ku dest pê dike ji matematîkê hevalekî xe pirs ke mesela ji gund xe bê telefon numere kaç telefonê xe numerê xê telefon me de ecre bê 0500 xwe bi tirki bê. Evet. Çünkü mêjî insanî wê komute dide yani sifte matematik matematik ji zimaneke tu ne ilmeke matematik zimanek. Î sifte ji reqama ji matematikê dest pê dike ji bo wê gerek zarokê Kurda matematikê bi zimanê xwe bixwînin. Kimya yani ew ke doğa bilimleri heye yani kimya, biyoloji, fizik vana bi Kurdî werin xwendin, matematik bi Kurdî be, edebiyat bi Kurdî be, teknîk bi Kurdî be. Yani niha bifikire di dünya de karek meslege her zêde pêş dikeve ew ke kompîter ne bilgisayar bilimleri. Bilgisayar. Terminolojîka Kurdiya ji bo bilgisayar tune ye. Yani niha tu ji min pirs kibî navî kompîter ya jî bilgisayar bi Kurdî çi ye nizanim. Ji ber ku tune ye. Kesekî serî xwe niha pê neîşandî ji ber ku alaneke wan tune. Kurdê ê ku li Sûriye, Iraqê zimanî teknolojî Erebî bi kar tîne, Îranê Farsî bi kar tîne, Tirkî jî Tirkî kar tîne. Ya. Yani ji bo ku ziman nemire û pêş keve gerek ziman têkeve hemî alanên jiyanê. Fêm kir. Jinek çû doktor doktor muayene wê bi Kurdî bike, merek çû doktor ew bike mahkeme de savunmê xe, parastinê xe, îfadê xe, ew kê xe ew işleyişa bi Kurdî be zimanê huquqê hebe, zimanê teknolojiyê hebe, ê tibbê hebe, zimanê sosyolojiyê hebe, zimanê mîmarî yani hemî alanê jiyanê de gerek têkeve. Yani niha Kurdî tenê zimanê hîs û fikriyat û di malê de dengkirinê ye. Zimanê Kurdî trafîkê tune, ê bilgisayarê tune, nizamê çi tune. Dîsa jî. Bi 10,000 gotin hene ku niha millet dixwaze wa ferhengana çêkin. Yani ewqas asîmîlasyon li ser tê meşandin, tehrîbat lê tê kirin, nizam çi tê kirin, dîsa jî zimanekî pir bi quwet e ki li ser ninga dimîne û hî jî millet yani bi di malê xwe de yani en azından îro mala da dem dike yê kar dem dike bi hev re de dîstîne. Erê. Yani niha ma û ziman tişkî pir mühim e ji bo her tişkî zaten wê rojê min gule profesor kî na tewî kî tevarat ki çê kir du tiştê lazim in. Yek burjuvazî yek jî çand û ziman. Yani çand û ziman ji bo ye yani mînak tewî gotî weqas tarîba ser çêkirinê em hînî pê xe îdare ji dikinî, xe pê îfade dikinî demekî weqetî dewlemend e. Yani çanda me, zimanê me têr e, burjuvaziyê me tine mixabin, ew jî rastî ke ne. Yalnız êk ez titirsemî însane me zû ji zimanê xe vediqetin. Mesela ber wê ke tu bi tirkî tizewcî jin veye mer, tu hate gunî te we ya jî wî kurmancî dikir. Niha tu bi tirkî rizewcî tu zimanê wan fêr tebî. Tu zimanê xwe ji bîr dikî. Înkî zaten ew ziman ji malê te derd keve zaten. Zaten tu xwe ji Wê rokê min vîdeok temaşe kir Gevere Yüksekova. Yani hekarî Wan û Mêrdîn wa dera heta nêzkî Tirki tê tune bû. Yani Kurdî dewlemend bû Tirki neketî ba derna. Merekî sala min wê rê dê ya dêne çêr yüksek ve dê kesî Kurdî xerab kurmancı de nake. Ya. Çiyek yüksek o başın da çiyek yüksek o başın da tamam edin abu yani eğer bize zamanı ka baş parizin bizi Kürde koyun. Hudûda Îran û Iraqê di nav çiyo de ye yani li wê dere dahî teknîkê bi sayê teknîkê de dihelîne. Yani asimilasyon o ta asimilasyon ke ye. Asimilasyon ke spiye ye. Gerek em ser ber vê asimilasyon dastînî. Em bi çi şeklî bi çi rengî dastînî gerek em ser ve plan proje çêkinî. Gerek em ser ve dastînî. Yani zimanê me dest me çû nasnameyê me jî neteweyê me jî yani ulusal kimliğê me jî zayıf te qas te lawaz te ve. Bêguman yani na Beşikçî doktrineke xwe û digo qereqolên ku di serê me de hatin çêkirinê. Yani em êdin gê bîle ew qereqolna hîn me ew dikin em ê me bi serê xwe de qereqolî çêkirî bi tirsê wê jî em ê terin tênê. Ya. Vaj enî te zimanekî aniyê daye ser zimanî xwe zimanê te paş ve çû êdî tî dimeşî zimanî din. Ew yani niha belkî ji insanê me duyene ya işte bere dotir ya ben tam kendimi ifade edemiyorum. Vallahi ne rast. Ez pir têşe. Ne rast e yani tu jiyan çi ye hezkirine bi kurmancî te yani tu ziman bi xasî kurmancî hezkirinê baş nînin ziman. Jiyan çi ye êş e, azar e, bêzarî ye. Xerîbî ye, wêrankarî ye. Bi qasî Kurda kesî êş nedî, bi qasî Kurmancî jî kes nikare êşê bîne ziman. Tu ziman nikarin bîne ziman. Yani wekî din danûstandin qîmet û tebîat û ew bifikire bi qasî Kurmancî her çiqas tu cara nebûyî zimanekî resmî jî ha. Bi qasî Kurmancî kesek hîsa fikrê di serî te de kûr û xweş estetîk bîne ziman. Yani wek helbestvanekê ez ve duyê me ha. Yani ez wextê bi xeb xedim em dixwazim li ser tiştekî çar tişta binivîsînim ez jî dikevim nav deryayekê. Bi rastî deryayeke ha. Niha min ez lê çûm ferqê kek Qadir ew pirtûka te min lê meze kir ew peyveke tu kartînî me caran newîstî. Me caran kurdî esasî jî nebîstî. Yanê demekî zimankî pir dewlemend li ba te yê kî tu dikarî va şîîra binivîsînî, va helbestana binivîsînî. Va jî tişkî pirî balkêş e yanê. Hena 20 salê dawî ez jî xewne min jî bi xeb wextê ku meriv bi xeb xwe fikrî jî tu bi zimanekî difikirî. Ne yanê bi zimanekî tu difikirî, zimanekî te bi xeb ew zimanê min jî kurdî. Xewne min jî bi kurdî. Yani heta ji dest min hat îfade kirin di her warî de bi kurmancî ez jî bi kurmancî bikartîn. Çi bixwaze vê ew bike. Ya tu bixwazî te serê xwe de ji bikî veye. Sifte zimanî min paşê jî zimanê dunê giş kere hurmetî me mezin e yani bê dawî ye. Zimanê giş kere Tirkî jî Farsî Erebî jî nav da. Yani helbest ez helbestvanakim ez. Hetanî ku ez ji Nazim Hikmet pir hez dikim. Yani helbestên em bêjin Ehmed Arif, Turgut Uyar, Cemal Sureyya û êdin mezine wan giregir kî bin. Pir jê hez dikim. Nîzar Qabanî, Mehmûd Derwîşê Erebî rastî çiyayê helbestê ne. Helbestê Faris Îranê wek Ehmed Şemlû em bêjin Firûq Firûqzad yani tu nikarî înkar bikî helbest tamarê xê pira pira mezin e. Hürmetê me jî re lê pêşî zimanî min. Pêşî zimanî min. Zimanî min ez çünkü dakiyê min ew zimana dayê bavî min daye min. Ez duê malbatê de bi wî zimanî gir bûme. Tebîat wan bi wî zimanî min daye naskirin. Êş û azar, hezkirin, danûstandin, çûyîn hatin bi wî zimanî bi ber me xistine bi min danî naskirin. Yani ew zemana xem kurmancî tûyîn yani cara me xem tirkî nedîne. Herî ew wekî berbejnekê bistî min da kirine yani zanî gerek me here ser vê xetê here. Û yani êrka her Kurdî ye. Gerek yani wexta te ji dest berda zarokê xwe re tornê xwe re te tirk yani hêleke dilî te gerek bêşe. Yani barama me pir xweş te dema me kem bû. Em gotin te dayî bigirin kek Qadir. Spas dikim yani ew heval dost û ehbab hemşeriyê me ku niha me temaşe kirin mala wan ava sax bin selamat bin jev hez bikin hevde nêşînin ew belkî tu jî zanî bûyerek li bêşxardaşê çêbî werina xortekî me ew li me ne yani li heremê me ne yani ne kultureka me ye tiştekî pir pîs e. İnsan qemîşe hev naket gunda da. Pezî wey tev hev diçêre, hûn ê ji eynî kanî av vedixwine, hûn ê di bin eynî ezmanî ne, kela eynî herdî din ne. Der cîranê hev in dengî wey dige hev de, hûn ê li hev meş dikin hev çînal şoyî. Qemîşe hev mekin. Li zimanê xwe xwedî derkevin, çandê xwe li govendê xwe xwedî derkevin, folklorê xwe xwedî derkevin. Eva bi şikleke zane ha. Nek bihermînin, nek govendê bikin hîp hop, nek zimanê xwe bikin tirkmancî, ne şorbe bikin şorbe. Yani her tişt di şûnê xwe de li eslî wê xwedî derkevin. Lê a herî muhim jî ez ji temamiya coğrafya Anatoliya Navîn a Kurda li bendê me kê ji me re gotinê berê. Li ser sosyal medya sedî sed êxe bikare bi min gînin, bi pêkane gînin, e bi te gînin. Çi hat bîriyê we di xeteke de binivîsin têkin berî xe. Telefonê xe qeyd dikin. Bûn pênc dehe ji me re bişînin. Li ba me hene zaten em ê wana bavênê. Êk li ba me tune yî ku weşandin em ê hezar carî minnetdar bin, spesdar bin. Yani kelîmekek be jî hûn ê li vê xermanê hewa genim zêde dikine. Mala we ava. Spas dikim kek Wehdî bernameke xweş pêşkêş kir her çiqas a pêşî be jî tu serkeftî ihtiyacî va ekrana ihtiyacî xey hevalekî min te heye dixwazim rûyê te yê biken rûyê te yê şîrîn di bername di do jî bibînim û Mîvanê mîvanê cûrbecûr bi mijarê cûrbecûr re gelek programê serkeftî tu bikî û ji rê jî re hevalê Hakan re jî gelek silav keda xwe giştî mala te ava spas dikim heyran. Spas ji te re jî kek Qadir ez pir spas dikim tu tev leve vê bernameyê me bû ez pir şa bûm ez jî ba tu yê jî bizanî ez hêvîdarim kî em ê bername ne din bi hev re çêkinî ez wê sozê niha de ji te bîstînim. Milletî xanê ne problem e. Tamam pir spas. Temaşevanê hêja bernama me Pekan TV û li ser ziman li vî dewrê wate dawiyê. Ez hêvîdarim kî me bi hev re demeke baş derbas kir û bi dilê we bû. Ez vê beremê ez dixwazim biqedim bi vê şeklê bimînin di xweşiyê de jare şev baş.